Silav hevalo. Silav. Tu çima li vir tenê? Qey hevalên tenênin? Na. Nebûna hevalan canê mirov aciz dike newsa? Erê, wisa ye. Em hev binasin û bibin heval. Navê min Viyan e. Baş e, navê te çi ye? Navê min jî Jiyan e. Ez kêfxweş bûm Jiyan. Tu çend salî? Ew çi ye? Yani tu çend sal berê çêbûbî? Tu dibî ew qas salî û ev dibe temenê te. Ez 6 salî me. 6 çi ye? Ez ev qas salî me. Hevalo. Qey tu nizanî bijimêrî? Na. Ez qasî ku zanim bijimêrim, dikarim hînî te jî bikim. Bera. Erê, de em herin. Ev yeke. Yek. Yek. Ev dido ye. Dido. Yek dido. Ev sisê ye. Sisê. Yek. Dido. Sisê. Ev çar e. Çar. Yek dido sisê çar. Ev pence. Pênc. Yek dido sisê çar. Pênc. Ev şeşe. 6. Yek dido sisê çar. Pênc. 6. Ev hefte. Heft. Yek dido sisê çar. Pênc. 6. Heft. Ev heşte. 8. Yek dido sisê çar. çar. Pênc. 6. Heft. Heşt. Ev nehe. Neh. Yek dido sisê çar. Pênc. 6. Heft. Heşt. Neh. Ev dehe. Deh. Yek dido sisê çar. çar. Pênc. 6. Heft. Heşt. Neh. Deh. Ew çax. Di çend salî jiyan? Yek. Dido sisê çar. Pênc. Ez 5 salî me. Her bijî jiyan. Jiyan û Viyan, hîn dibin Ametistan, hîn dibin ajalan, reng û riwekan, hîn dibin hejmaran, şekil û têgihan, hîn dibin xwezayê, hîn dibin fezayê. Jiyan û Viyan, Jiyan û Viyan, Jiyan û Viyan. Tu li min dikenî? Na. Tiştek hat aqlê min. Ez lewma dikenim. Tu çi dikî li vir? Ew çima bi vir vekirine? Bi kur ve. Vir ve. Ji bo mirov pêl zengil bike. Lê ez nikarim pêl bikim. Nexwe li cihekî şaş xistine. Ha, tu dibêjî çima destê me nagîjiye. Erê, ez vê merak dikim. Ji ber ku em zarokin bejnamek kine. Destê me nagîje zengil. Bejnakin çi ye? Ew têgihin. Qey tu têgihan nizanî. De min hîn bike. De zû zû. Baş e. Ji xwe ez jî hê nû hîn bûme. De em herin. Ev sêveke biçûk e. Ev sêveke mezin e. Sêveke biçûk, sêveke mezin. Ev dareke zirav e. Ev jî dareke stûr e. Zirav, stûr. Ev mirovekî dirêj e. Ev jî mirovekî kin e. Mirovekî dirêj, mirovekî kin. Di vê taskê de şekir pirin.
Divê taskê de jî hin dikin. Pirin, hin dikir. Ev heywanekî sivik e. Ev jî heywanekî giran e. Heywanekî sivik, heywanekî giran. Jiyan û viyan hîndî bin ametistan hîndî bin ajalan reng û rêwekan hîndî bin hejmaran şekil û têgehan hîndî bin xwezayê hîndî bin fezayê Jiyan û viyan Jiyan û viyan Jiyan û viyan Çawayê, tu dixwazî çi bikî? Ez dixwazim tiştekî bikim, lê çê nabe. Belkî ez alîkariya te bikim. Dibe. Ev gok nakeve wir. Ma hewceyê tu gokê têxî wir? Ev diyariya min e ji bo birayê min û diyarî jî bê pakêt nabe. Baş e, ê çima çê nabe gelo? Ez bawerim şikilê wan cuda ye. Navê şikilê gogê çi bû? Glover! Baş e, navê şikilê qutiyê çi ye? Çargoşeya tîk e. Baş e, ev kîjan e? Çarçık! Lê ev? Sêgoşe! Navê şikilê gogê çi bû? Glover! Baş e, navê şikilê qutiyê çi ye? Çargoşeya tîk e. Baş e, ev kîjan e? Çarçık! Lê ev? Sêgoşe! Baş e, lê ev tiştê lezîn bû, ji meseleya min re nebû çareserî. Ev gog hêjî nakeve hundir rêvê qutiyê. Ê tu jî nexe hundirê wê? Wî! Ji goga bişikil, pakêta diyariyê ya bê şikil çêbû. Jiyan û viyan hîndî bin ametistan hîndî bin ajalan reng û rêwekan hîndî bin hejmaran şekil û têgehan hîndî bin xwezayê hîndî bin fezayê Jiyan û viyan Jiyan û viyan Jiyan û viyan Viyan, qey tu nebirçî, tu çima naxwî? Ji ber ku dixwazim bi posê xwe bixwim. Lê tiştek wiha nabe. Her organek xwedî erkek cuda ye. Xwarin bi deftê xwarin, bêl bi postê stendin. Tu dikarî ji min re bêjî? Kav organên me yên sehekî çi ne? Helbet! Em bi devê xwe tam dikin. Em bi devê xwe tam dikin. Em bi pozê xwe bîn dikin. Em bi pozê xwe bîn dikin. Em bi guhê xwe seh dikin. Em bi guhê xwe seh dikin. Dengê çivî ke? Em bi çermê xwe dest didin. Em bi çermê xwe dest didin. û em bi çavê xwe jî dibînin. û bi çavê xwe jî dibînin. Teyare! Ez bi çavê xwe dibînim, bi guhê xwe dibihîzim, bi pozê xwe bêhnê distînim, bi zimanê xwe tamê hil didim, bi çermê xwe jî dest didimê. Ez vî kevçiyê ber bi min vetê bi çavê xwe dibînim û bi devê xwe dixwim. Jiyan û viyan hîndî bin ametistan hîndî bin ajalan reng û rêwekan hîndî bin hejmaran
دبازی کلیل که بچنی؟ جبرکو من گلکی جه حس کر از رنگی وی حیران مام تشتکه پر خوشکه تشتکه روک من خواست ببیجم کلیلک قصدامن کلیلک بو اره او کلیل که او کلیل روکن روک جی زندینه لیده و چاوه ویتنه او چه واده به زندیک؟ هر چقاس دو چاوینوی تونه بجی او روک که او روک زندینه عینی من امروف و حیوانان مثل اوه مینک او چیه؟ اف کلیلکه اف چیه؟ او داره او چیه؟ اف لاف که اف چیه؟ اف کاکتوسه باشه او چیه؟ اف قاجه لیف چیه؟ وی اف داره مشمشانه اف جی مشمشت اره مش فیکیه که یعنی او جی رویکه که عینی مینا زبشاد لی اف ای صوت زرزواته یعنی او جی رویکه وک زیران Jiyan u viyan Hindi bin Ametistan Hindi bin Ajalan Rangur Wakan Hindi bin Hashmaran Shiklu Tegehan Hindi bin Khwasaye Hindi bin Fesaye Jiyan u viyan Jiyan u viyan Jiyan u viyan جیان تو چتکی؟ از وستیام آوه بدخویم اف تشتی شیرین کیه؟ از نزانم ناوه چیه لیب من رگو گلیست اشتراجبا من نچو چما او قاسل من دنیره؟ جبر کو تی بویه او کوچیکه کوچلانیه اولو کوچان دجی دبکو هرتم آوه پیدا نکه ها باشه اف تشت خوارنیشی دخوه بله او کوچیکه که او گلک تشتان دخوه تو حیوانا ناس ناکی؟ هنه کان ام لیستکه که حیوانان بلیزن لیستک از زانین ناوی حیوانان او چاق بلا شاهی دست ببکه شاهی آزانی نوهیم بونه اف کوچکه که اف چیه؟ اف پسیکه که لیف چیه؟ اف هسبکه لی اف اف چویکه که باشه لیف اف میکه اف چاق جی اف جیلکه که لیف چیه؟ اف ماسیه که هفاله کوچک کتا آوا خوب خواره به امهنک نشی بلیزن Jiyan u viyan Hindi bin Ametistan Hindi bin Ajalan Rangur Wakan Hindi bin Hashmaran Shiklu Tegehan Hindi bin Khwasaye Hindi bin Fesaye Jiyan u viyan Jiyan u viyan Jiyan u viyan جیان تو چمان سر پیچکیم خود منشی؟ جبر کو من ساله خود نوستن کیفان پر جوان رته او چاق تاقت نکره پیه خواه وی دمه قد کون ندبو ایوه دمه از نکارم به ساله خود کیف بکم من حنک کر حنک سول انت پر خوشکن اره پر دشبه فرنگی و چیلکن چوا؟ ها جبر رنگ سور تشبانوان جویره دبیجن سور وکی دن چه رنگ هنه؟ میناک اف شینه چیه؟ شین
مینک اف سوره چیه؟ سوره. اف زره چیه؟ زره. اف کسکه چیه؟ کسکه. اف جی پرتقالیه چیه؟ پرتقالیه. اف جی خمریه چیه؟ خمریه. اف جی رشه چیه؟ رشه. اف جی سپیه چیه؟ سپیه. از جی چی لکن جی سولن خواه و جی هر تشت رنگ وان سوره پر حز دکم جی برکو هری زیده جی رنگ سور حز دکم. Jiyan u viyan, hindi bin Ametistan, hindi bin Ajalan, rengur wekan, hindi bin Hejmaran, şekil u tegehan, hindi bin Khwasaye, hindi bin Fesaye. Jiyan u viyan, Jiyan u viyan, Jiyan u viyan. کوڕێ ez bawerim viyan li ber derîye. Dîsa jî bipirse bêkiye nû derîveke. Ew kiye? Ez im. Hevala te ye ku te herî zêde jî hez dikî. Viyan li ber derî çi ye? Ez jî nizanim. Diya min got ka em jê bipirsin. Da li ber derî çi ye? Ka ez ji we re bêjim. Binêrin. Ev derî. Ev der pêşiya derî. Aliyê din jî piş derî. Kî tê vir? Tê li ber derî. Binêr. Ev masê ye. Ev der bin masê ye. Ev der jî li ser masê ye. Ev pirtûk li jorê ye. Ev pirtûk jî li jêrê ye. Binêr. Ev guldank e. Ev kulîlk di guldankê de ye. Ev kulîlk jî ne di guldankê de ye. Ev kursî li kuncikê odê ye. Ev xalî jî tam li nîvê odê ye. Pêşiya derî. Piş derî. Li bin masê. Li ser masê. Li jorê. Li jêrê. Di guldankê de. Ne di guldankê de. Li kuncikê odê. Li nîvê odê. Jiyan u viyan, hindi bin Ametistan, hindi bin Ajalan, rengur wekan, hindi bin Hejmaran, şekil u tegehan, hindi bin Khwasaye, hindi bin Fesaye. Jiyan u viyan, Jiyan u viyan, Jiyan u viyan. Wî çi ecêbe. Çi bû? Min li ser fotoğrafê me taxwestin bêl xêz kir bû wek apê min. Erê ji ber ku ew xwişk û biran e? Bira. Belê, eynî wek xaltî û xalê te. Ev dayîk e, ev bav e, ev bira ye, ev jî xwişk e. Ev dayîk e, ev bav e, ev bira ye, ev jî xwişk e. Xwişk û birayê dayê xal û xaltî ne. Ev xaltîk e, ev jî xal e. Ev xaltîk e, ev jî xal e.
ji xuşk û birayê bav re jî dibêjin ap û met. Ev met e, ev jî ap e. Ev mete, ev jî ap e. Xuşk, bira, bav, dayîk, xal, xaltî, ap û met. Ha, nexwe ji ber wê diya min dişibîne xalê min, bavê min jî min dişibîne kalê min û birayê min jî min dişibîne xaltiya min. Arast ez biçek dişibim hemûyan jî ji ber ku ew malbata min in. Jiyan û viyan hîndî bin ametistan, hîndî bin ajalan, reng û riwekan, hîndî bin hejmaran, şekil û têgihan, hîndî bin xwezayê, hîndî bin fezayê. Jiyan û viyan, jiyan û viyan, jiyan û viyan. Ew malên ronîkê wan pêketî li ku ne? Ew ne malin, ew stêrkin. Li asmanan diçirisin. Çima diçirisin? Ez jî nizanim. Gelo çima diçirisin? Zarokno, ka çavên xwe bigirin. Ez ê ji we re tiştekî bêjim. Navê min Sterke. Gelek sterkên wek min lê di şikl û mezinahiyên cûda de hene. Em çavkaniya germ û ronahiyê ne. Ji ber vê em dibiriqin. Lê di nav me de ya herî bir qonek roj e. Ji ber vê gava rojtuneye dinya tarî dibe û em jî di tariyê de dimînin. Te goroş? Çima em niha wê nabînin? Slav zarokno. Ez rojim. Ez sterkeke pir mezinim. Ez germ û roniya xwe didim hemû gerdûnê. Ji ber vê ez pir germim. Gelek gerestêrkên wek dinyayê li dor min digerin. û her wiha li dora xwe jî dizîvirin. Ji ber vê hûn carinan min dibînin, carinan jî nabînin. Gava hûn min dibînin ew dem bi roj e. Gava hûn min nabînin jî şev e. Ji ber ku bi şevan ez tune me her der tarî ye. Lê hîv û stêrk di tariyê de dibiriqin. Loma hûn bi şev tenê wan dibînin. Te got hîv? Belê zarokno, navê min hîv e. Hûn dikarin her şev min bibînin. Ji ber ku ez pir dixwazim di tariyê de bibiriqim. Ez peyka dinê me û li dora dinyayê digerim. Eynî mîna stêrkan gava dinya tarî dibe li esmanan dibiriqim. Wa! Nexwe dinya gerist. Jiyan? Gerestêrkin Belê